Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, şopdarên bernameya Dorbîn xelekeke nû vê hefteyê bi we re. Xeleka vê hefteyê em ê berê xwe bidin Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê. Me gelek hevpeyvîn bi gel re çêkirin, di encamê de me xwest em berê xwe bidin şaredariyê. Em beşê wê nas bikin, kar û xebatê wan nas bikin, Projeyê ku pê re radibin, zehmetiyên ku dikişînin, pêşniyarê wan çi ne da ku ew gel bi hev re karibin kar û xebatê bikin û xizmeta vî bajarê xweşik bikin bajarê Hesekê. Ji bo va hûn hemûyan binasin bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn me gera xwe li şaredariya bajarê Hesekê me dest bi nifîsgeha dabtiyê dest pê kir. Ew jî kar û xebatên wê di hundirê şaredariya Hesekê de heye. Em bixwazin zanibin bê karê wê bi çi awayî ye û çawa liv û tevgerê dikin. Dem baş? Dem baş ser çava. Çawa ne rewşa we çi ye? Walla baş in sax be. Spas em bûn mêvanê şaredariya we, hûn jî bûn mêvanê me. Em destpêkê te nas bikin kar û xebatê te. Ser çava bi hatina we ehla sar in. Bi rastî ême qismê Dabdê hevalê Yezen qismê Dabdê şaredarî Hesekê. Ser çava. Birêz Yezen kar û xebatê we di hundirê şaredariyê de bi çi şiklî ye, bi çi awayî ye? Bi rastî min ji ji karê me re karê me bi eqsama giştî re ye, bi qismê feniyê re ye, bi qismê me yê neqir re ye. Bi rastî em yanî her sibe cewlatê me hene di nava sûkê de, tenzîma bestar ev kesê lêkirinê dikin, ê girê digirin, beşê paqijiyê re tensîqa me heye. Yanî bi giştî ev karê me ye, karê qismê labtî ye. Çend endamê we ne? Bi rastî em 48 endam in. Baş e, ev 48 endam her sibe her sibe yan bernameyek we heye dema ku li bazaran li sûkan digerin? Xwe bernama me rojane ye. Wek mişter got yanî karê me bi beşê şaredariyê bi giştî re heye. Yanî gor lazimiya mesela ana qismê feniyê Qismê muxalefata heye em endama bi wan derdixînin, qismê rixwest îdarî heye em bi wan derdixînin. Yanî em endamê xwe li gor hacetê em wan ferz dikin her sibe. Yanî hûn dibînin wexta muxalefeyek çêbibe yan pirsgirêkek hebe hûn bi xwe wek dabtiyê mudaxele dikin. Erê rast. Hûn bi çi rengî mudaxele dikin, hûn çawa dikin? Ana wek beşê me yê lêkirinê, yê muxalefatê lêkirinê gava ku dixwazin muazerê bi rastî em bi wan derdikevin. Ji bo ku pirsgirêk dernekevin, ji bo meşakil dernekevin. Gelek kes hene meselen lêkirina wan sexte heye. Ê em mecbûr in em mudaxele dibin wek muazere yanî. Baş e, hûn di riya qanûnî re weke dabîte hûn derbas dibin, hûn va pirsgirêka çareser dikin. Yanî helbet hûn rastî zehmetiya tên. Zehmetiyên herî giranî ku tên pêşiya we çi ne? Bi rastî zehmetiyên me pir hene, ji xwe ji hebkî ji alî milet jî heye. Yanî dema milet muxalefakê dike, tu dirê yanî tu dibêje ino tu muxalif î bi xwe nexweş dibîne. Ji ber wê em dikevin hebkî astengiyê de. Yanî di warê paqijiyê de be wala di warê ê muxalefatê ê lêkirinê be, sextekariya lêkirinê be jî pirsgirêk gelek derdikevin. Em di rêyên qanûnî re em mihawele dikin no hel bikin. Baş e, we mudaxele kir, yanî em bêjin wek nifîsgeha we, wek beşê we, ger çareser nebû, hûn çi dikin di wê demê de? Bi rastî gava pir zehmet dibe em alîkariya asayîşê dixwazin. Di rêya niyabê re em asayîşê dixwazin û em hel dikin. Yanî ana ev yanî em bêjin te behsa lêkirinê dikir yanî ew bandora wê hene, tesîra wê heye, tehdaya wê heye, te behsa besta kir û yanî di vir de milet fêm dike ev tişt. Şaş e, yanî gerek e ew ji xwe li gorî wê eyar bike. Divê dan û stendinê we de jî hûn zehmetiyan nakişînin. Bi rastî zehmetî vî ayî de heye yanî em beşê me yê eleqata jî heye em wan jî dixin dewrê de. Bi rastî tensîqa xwe bi komînar dikin, civîna xwe bi komînar çêdikin, bi milet re yanî Hewlên wan fêmkirin bidin û meselen ev muxalefe, ev sextekariyek çêdibe yani te de pirraniya wê li miletê yanî. Yani ana wek meselen bastat li sûkê hene yani rê digirin, meşakila derdixînin. Yani em di hewlên wan fêmkirin bidin û ev çiteya te'del milet dike. Ew tîcava milet jî heye bi rastî yani. Baş e, yanî ji bo karê we bi hêsanî baş derbas be, xweş derbas be, yanî vê derê şaredariyê û gel jî gerek bi hev re alîkar bin. Di dawiyê de daxwazê te, bangewaziyê te çi ne? Yanî bi rastî daxwaziya me ji miletê me jî heye, ji ber ku şaredarî şaredariya gel e navê yê. Yanî alîkarî ji alî milet re bê alîkar bin belediyê re yanî wê pir baş be. Bi rastî yanî wek me got yanî şaredarî şaredariya a vî gelî ye. Yanî gava em rêkê çêdikin tecawizat gelek ser ziftê dibin. Yanî em em dixwazin gelekî alîkar bin bi şaredariyê re. Ev daxwaziya me ji miletê me yanî. Serkeftin ji bo we, spas û her wiha kar û xebatê we jî em dixwazin yanî di nav we û milet de ku bêtir tensîq hebe. Zor spas mala te ava. Ser çavê em ehla û sehla. Belê bînerên me, niha jî gera me li Şaredariya Hesekê berdewam e. Em derbasî nivîsgeha duyemîn ku di Şaredariya Hesekê de kar û xebatê xwe dike, ew jî Meclisa Jin e. Em dixwazin zanibin bê kar û xebatê we di hundirê şaredariyê de bi çi awayî ye. Dem baş. Dem baş serçava. Hûn çawa nin? Baş in, sax be. Ka em te nas bikin destpêkê? Yildiz Ehmed, Serok Seroka a Meclisa Jin di şaredariyê. Serçava. Birêz Yildiz, yanî hûn weke Meclisa Jin di şaredariyê de kar û xebatê we çi ye? Hûn çi dikin? Pêşî di şaredariyê rêxistina jin e. Dû re projeyê me hene. Em proja ji van jinan re çêdikin ji bo karibin alîkariyê bikin. Em perwerda ji wan re çêdikin. Mesela a cihê terziyê. Tu behsa jinê ku di hundirê şaredariyê de kar dikin yan li kû derê bi? Em van jinan tînin em wan dixin kar de. Kesê ku rewşa wan ê aborî zehmet be, kesê ku pirsgirêkê wa hebin ew ê wa hebin. Rast e, rast e ev tu dê pirsgirêk bin, meselen jinê şehîda bin, hevjinê şehîda bin, ê rewşa wan ê aborî ne zêde bin, em wan tînin em dixin kar din. Projeyê ku hûn bi dest dixin ew çi nin ew projeyê ku hûn hazir dikin? Mesela ana ê me li cem me nadî heye. Nadî Şilêr e, wek mucemeyekî li cem El Ezîyê heye. Cê çeka firotina çeka heye. Cê hasûb û ziman heye. Rewdak a zaroka heye. Mesela neşwa li cem me heye meşxelek a dirûnê ye. Erd heye em datînin. Em seyfî datînin, şitwî datînin. Ew jî emalê me tê hene. Em karkera tînin, wexta gida tînin, wexta diçinin. Ew jî alîkarî ji bo jinê jin tenê. Tenê jin di wî karî de dikin. Baş e, yanî em bêjin her projeyek yanî kêmanî hejmara we çiqas e? Ê bi Xwedê yanî meselen aneka li cê zaroka dora çar pênc jinan heye. Di Nadî Riyadî de di do ne. Yek muderrîbe ye û yek jî îdare ye. Di cê hasûb de jî sisye ne. Cê çeka jî cila jî difiroş yek e. Li meşxela xiyata ji xelaf terziya jî. Em mesela perwerda ji wan jinar çêdikin ji bo ku ew jî têkevin kar de. Cê erd jinek heye ew tim li wê dekê ye. Me jêr cî çêkiriye û wexta gidanîn jî em jinan ji derve tînin em wan kar tînin. Baş e, ew jinên ku tu behsa wan dikî rewşê wan, hûn çilo xwe xwe digînin wa yan ew xwe digînin we? Yanî meselê tensîqê bi çi awayî? Ê bi xwedê ke şaredariyê zanin yanî di nav milet de zanin ke kar li şarederiyê heye meselen meclisek jin heye berê tune bû meclisek jin heye îda mektebe jin bû berê piştî ki van întîxabat çêbûn bû meclis ew jinana digînin hev meselen cê wanî dawî ki bê kar in tên vê dekê yanî. Tên vê derê berê xwe didin vê derê. Te behsa berê mekteba jin dikir û ana meclisa jin. Çi ferq çêbû? Ê mekteba jin wek meselen aneke ne riya întîxabata bû. Meclisa mekteba jin meselen wê endamek wê bikirana mekteb û yek jî alîkarî pê re bû wilo bû. Ana meclisa jin, meclisa jin çawa yî em tedî întîxabata hevserok e, ciger e, meclisa jin e. Di ê meclisê de jinên tenfîzî ne ew dibin meclisê jin. Û amey mekteba jinê. Yani hûn giş bi hev re wekin bi navê Meclisa Jin hûn kar û xebatê xwe dikin û hûn dibin alîkar bi jinên ku gereke rewşên wan î ku gi derbas dibin. Yani ana em bêjin li bajarê Hesekê tenê di hundirê bajar de yan gundewar jî yani ti pirsgirêk tune bi were. Na na li ê wan jî meselen anaka beledî meselen mêr sofeya wêna wan ê wan jî meclisê jin in. Belediyê wan cuda ne ê wan e. Belê di dawiyê te tu bixwaz gotinekê, daxwazek te, bangewazîk te, tiştekî di rêya televîzyona me re bêjî. Saeta we xweş, em bi rastî em dixwazin va jina birê bikin û ji qewla ku dibêjin destê xwe na ne ber keskî ji keskî tişkî nexwazin. Em dixwazin projeyê me zêde bibin. Ji bo karê van jina bi rastî. Tu dixwaze di rêya televîzyona me re bêje heger rewşên aborî zehmet hebin, pirsgirêkên we hebin berê xwe bidin Meclisa Jin li Şaredariya Hesekê. E, tamam, temamen wilo ne. Keda we pîroz e, serkeftin be. Zor spas tu bû mêvana bernameya me. Serçava, welê jî can, serçava. Spas ji we. Belê bînerên me ji xwe gera me li Şaredariya Hesekê berdewam e. Niha jî me berê xwe daye beşeke pir muhim, girîng di şaredariyê de beşê jenetoran. Da ku em kar û xebatê wa binasin bi çi awayî ye, zehmetiyên ku dikişînin. Belê dem baş. Yalo sehlen ser çava ye. Hûn çawa ne? Sax bi yalo sehlen. Em te nas bikin. Ebdulkerîm Oso li jina Moldata. Ser çava. Birêz Ebdulkerîm hûn weke komîteya jenetoran kar û xebatê we çi ye? Em 519 jenetor cem me hene, Moldat jê re dibêjin. Ser bajarê Hesekê tev de. Em şopandinê ser vêxistina wê, vemirandina wê, ser kehreba wan hek baş bi ne baş bê şekbe ji mer tên vê dikê û em em cewlatê me tim hene. Em timî derdikevin cewlata wek dibê bi şekilekî dewrî timî. Giliyek hebe, tiştek hebe ji mer dibêjin em pêv derin. Ana bûyî fetra gelkî cim Jenetora mişkilak çêbûye a tesîrê. A tesîrê ev wî du sal sê sal ser yek e. Mewad bi wan tişt wan zeyt wan giş buha bûye. Ew jî gazinê xwe dikin dibê bereqe ne ji mer serê pişkî bilind bikin. Ev jî ji heqê wan e teban. Ana em ê lijnakê çêkin em ê ji bo sehrayê pişkî çiktir bikin. Ana me ti beryar dernexistî ew hîna 15 yî. Gelek muwelid hene bêtir distînin. Taban ev ev muxalefet ser heyî. Ê zêde bistîne ana sehra me 15 hezar. Ê 25 bistîne ê 20 bistîne. Em ew ê zêde em derb dikin û em dikin muxalefe û em pera ji wan distînin. Yani hîna tişek derneketî hîna sehr wek berê 15 yî. Ev pirsgirêka ana di nav millet de gelkî çik bûye. Em dixwazin em ji vê çikê xelas bin. Yanî serek mezbût derkeve. Ji bo millet jî û ji bo xwediyê jeneratora çêtir e. Ser vê sihra hindik dibikin neke tim ya kêm vê dixin ya yanî tecawizat pir çêdibin. Em dixwazin ji vê mişkilê xelas bin. Mewlidê li cem we çend saet in? Mewlid ana bûye a havînî ji du heta pêncê û ji heft heta duwazdeyî. Yani ê heşt saetan zêdî heşt saeta tune ne. Tamam. Hene ê 16 24 ev cem we tune. Hene mewlid hene evana ê ê xas in. Yani tifaqî di orta ê millet û xwediyê mewlidê çêbû. Hinek hen pênc saeta vê dixin bi roj, çar saet, sê saet ew ew her saetek bi dolar û rubekê yî. Ew sebahî mesaî. Behsa giliyê gel kir yani giliyê wan bêtir ser çi tên? Gilî bêtirî wê çilo çêbûye bêtir bê re zêde dixwazin dinya havînê ev mukeyîfa derket tişt derketine divê bereqe zêde bi û zêde jî ro bi ro bajar mezin dibe yanî Welid jî nema dihemilîn. Yani her yek meselen berê 500 embêr dida, ana bûyî 1000 embêr. Em dixwazin çilo bikin, yani ev lijna muweldata ji me re hinkî mecalê veke, alem bera muweldê xwe mezin bikin ji bo karibe bêtir bidin. Xwediyê muweldê ana ti derece wî nikare bide te wê yani hew dibe nema kare embêreke zêde bike. Û cem ji jor de ye, ji Qamişlo ye, lijna muweldata Ew jî sekinandin dibê em nema zêde dikin hew ev heddi ev heddê hanê jî tedêr xelkê dike. Baş e yanî te mesela etala meselê dibe ku bi çend saeta têne sekinandin ew tên û çawa diewidînin û çawa muxalefet dikin kesê ku xwediyê muwelid bi vî rengî bike. Ana ge îro îro mesela saet di do ye vê xistin hek di do vê nexist piştî ribek saet nîv saetê ev em muxalefet dikin dibê hesran saet di do be di riya komîna wan gilî çê dibe û em jî derdikevin em di wexta saet di do mesela em derdikevin ê vê nexistibe em wan muxalefet dikin. Mesela muxalefa ewlî hek 500 hezar bi a dida du milyonek dibe du milyon û her derê zêdetir dibe. Baş e wekî din daxwazê we bangewaziyê we ji millet de ji bo ku bar alîkar bin Yanî ji bo mesela muwelîdata hûn dibînin pirsgirêk gelek derdikevin. Miletê me çi dixwaze daxwaziyek wan heye dibêjin çi dibê bera em jî wek Qamişlo a 16 saet dîsa li me vegere şixulê mehkê şixulandin sekinandin em dixwazin dîsa ev ya jî vegere a 16 saet gelkî yanî Milet pê rehet bû, gelkî baş bû. Ev ê 16 saet hûn daxwazê we ji kê ne? Ji xwediyê muweldan yan ji kê? Na em ji ê ser ser muweldat sekinin. E li jina muweldata ji ê îdara mintîqê yê ji 16 ji mer ev ji bi kar baniya gelkî baş baye. Saet xweş spas. Sehlen ya hele ser çawa. Belê bînerên me ji xwe niha jî me berê xwedayê nivîsgeha şopandinê ya girêdayî şaredariya gel ya bajarê Hesekê di wê derê jî em kar û xebatê we binasin. Dem baş. Dem baş ser çava heval. Tu çawa yî? Baş im sipas. Kam te nas bikin û karê te. Navê min Mehaba Şêx Sadûn e. Kedkara 13 sal li şaredariya bajarê Hesekê. Li vê dekê ana beşê ku em lê rûniştîne beşê şopandinê yê rastî. Yanî ev beşaye jî wek bêjê hundirîn e. Beşekî em bêjin wextê em bêjin şopandin şopandinek derve heyî yên hundirîn jî heye. A hundirîn jî şopedarê beşê dinê ne. Yanî kar û xebatê çi çê dibe çawa dibe. Yanî wekî sivkayekî gol li ser beşê şopandinê gê Ji aliyê ji derve jî yanî çê dibe. Wextê gava hundir şopandin bibe ji derve jî hinekî rehetî distînin. Em dikarin wek meselen di warê şopandina xwe de. Di vê şopandinê de meselen hinek bûyer ki çêdibin, hinek tişt ku derdikevin, pirsgirêk çêbibin meselen em karin wekî agahiyê jî bidin meselen şopandina yanî a ji derve meselen têkelî. Lê bes yanî heta niha ka jî yanî karê me tiştnî hûn zanin yanî ev serê şeş mehayî ev beş jî ne ji zû dive bûyê demekî kurt hatiye vekirin. Ev beşê hanê ana di dema ev serê sala nih de hinekî em zanin rewşên şoreşê çawa bû yanî hinekî îstiqrar tune bû. Lê em ji ha û vir dijî yanî em dişopînin tiştnî ku hebin yanî tiştnî hene em nikarin bidin xuyanîkirin her tişt. Ji ber kar hinekî siriyetê kar heye. Baş e. Yanî ana rastî ez kêfxweş im ku nivîsgehek wilo karek wilo di hundirê şaredariyê de heye. Yanî hêviya me ew e ku di hemû saziya de ev hebe, şopandina kar hebe, şopandina kar û xebatê xwe çawa radibin. Pirsa min niha sîstema şopandina we bi çi awayî ye, bi çi şiklî ye? Çawa hûn dirin nivîsgeha, hûn çawa dişopînin? Rastî wekî aneka em bêjin rêberiyek jî heye. Hevalê me musteşar jî hene. Yanî agahî li cem wan jî heye. Wekî sîstema wê yanî em meselen em ê wê beşî bişopînin. Piştî wê em raporê xwe radikin. Li gorî raporê, li gorî ew lejnehanê em biryarê xwe derdixînin. Li gorî wan biryara heval jî lê dinerin. Yanî li ser wî esasî em şopandinê berdewam dikin. Yanî em bêjin bi giştî meselen heger kêmanîn derkevin, kêmanîn di çi alî de derdikevin? Yanî em bêjin tiştnî hene yanî wek min got yanî karnî hene em nikarin her tiştî diyar bikin. Te nas kir çawa? Yanî wekî tiştnî hene Yanî em bêjin ana me em bêjin hinekî meselen em bêjin meselen şopandin hene tenê ne tenê karê jî. Yanî îro belkî ez ez tiştekî ji derve jî bibînim emniyet jî heye. Yanî şopandin dema ku dibê şopandinê berfire ye yanî damarê wê fire ne. Ema ez bêjim di hundirê şaredariyê de Tişt li mer derdikeve, mesen di aliyê kar de, zagonê kar de hinekî. Mamoste, yanî dibe ku kesekî ji derve sivîl bi serdana şaredariyê bi nivîsgeheke em bêjin pê re cira xwe nexweş kir. Ev jî karê we ye? Eh, erê dema ku ana em bêjin çawa? Meselen sivîlekî hatiye kar û xebatekî xwe li vê şaredariyê meşîn. Dîsê jî em bêjin şaredariya gel e. Na min e, ez li vir kedkareke li vê de karê xwe dikim. Dema ku ew sivîl hat, mesela em bêjin hevalekî bi rê û rêbazekî nexweş, em tem dibêjin uslûb û xetabê hebe yanî rê û rêbazê xweş di hundirê yanî sûretekî dide. Îro ez ne temsîla şexsê xwe dikim, ez temsîla sazîkê dikim. Dema ku ew rêbaz nexweş be, ew kesê han bê cem me wekî gilîkî xwe bike, zanibe şopandinek li vir heye, em jî karin herin bi wan hevala rûnên yanî em bibînin heger hevalê me Şaşî ji cem wî jî derketibe yan jî cem sivîl jî em bêjin ne timî wê mozif şaş bijî. Yani wek ana em tim di warê karê şaredariyê de em tim dibêjin beledî kêmasiyê dike, beledî nizam çawa ye wek gel diştexile. Lê hinekî bar li ser gel jî heye. Yani ana em ez tê kevimê ez naxwazim ji dervî mijarê xwe nî ê beşê xwe derkevim. Lê wekî karê şaredariyê em bi hêvî ne hinek yanî ew rengên ku ku çavê reş li şaredariyê dinerin êdî bes e. Yani meselen Em îro bêjin millet jî hinekî kêmasî wî heye. Yanî îro wextê em bêjin karekî emelî şebî heye, yanî hinek ji me hinek ji gel em ê hevdû temam bikin. Yanî ne tenê şaredarî, yanî baş e di weqasî di dema 14 15 salê şoreşekê de îro şaredariyek saziyek heye paqijkirinekê dike, kolanekê paqij dike, radijî vê çopa hanê gişî digihîne ciyekî mihedet, yanî ew jî tiştekî gelkî pîroz e. Bi rastî yanî ji bo Pirsa te kir yanî em li wê dekê biryarê me jî hene. Yanî wextê gava ew hevalaya em bibîn sûcliyê taban em nebêjin hesebî wek ku em bêjin gunehî wî çawa giran e. Yanî em nikarin zagon hene yanî bendek heyî di do heyî sê heyî ne cî di meselen em bêjin qerarê feslê yan qerarê nizanim çawa ye na ne ev e. Ekîd belkî heye em bêjin hinekî şefehî em biştexilin hinekî tiştnî nivîskî em pêv deynin yanî tiştnî wilo derbas bibin e. Te behsa hin kêmaniyê gel kirin. Yanî carna jan em jî hevpeyvîna gel re çêdikin, rexneyê şaredariyê jî dikin. Me jî xwest di vir de jî hevpeyvîna bo re çêkin. Rexneyê we li gel çi ne? Kêmaniyê gel çi ne? Yanî îro ez jî ji gel im li vê dekê. Ez kê dimesilînim? Ekîd ez jî gelê xwe dimesilînim û ev şaredarî jî gel dimesilîne. Ekîd em ne kesek jî ji derve hatine. Em giş di hundirê wek bêjî. Rojavayê Kurdistanê ne, em li vê dekê ne. Îro ro meselen em tenê tenê li malê xwe em rûnên gel, wek gel ev rexnakî aliyê gel meselen rûniştiye meselen mînak em ê bidin seyarê me nî paqijiyê meselen derbas dibe demekî wê heye qanûnek jêr danîne meselen filan tax ji filan saetê heta filan saetê demekî wê heye ew dem derbas bû piştre wê gel çawa bike neh çopê xwe derxîne ji derve yan jî bîkûn di xew de ne yan jî bîr kirine yan nizanim çawa ye Tayib li vê dekê ne gunehê şaredariyê ye. Yanî ew ew kedkarê li ser wê seyara paqijiyê disekine. Yanî hine hinekî hirmetî jî bidin wî kesayetê ku karê xwe xebata xwe dike. Yanî rastî jî tiştekî pîroz e ew kar. Yanî gelek însanê me bi nerînekî kêm dinere em gelkî pê diêşin. Ew kedkar tune baya em jî tune bûn. Yani hengin. Rast e. E. Yani îro ez mîna li wî hevalî dinerim mîna şervanekî guraştiye çepera çeka xwe di çepera şer de yê. E. Yani ne her tişt îro em bêjin di warê çeperê şer de tenê tu şervan e. Ez îro şervan im lê vê tekê pînosa xwe lê di siyaseta xwe de ez şervan im. Di her tiştê ku ez pê kar bikim ez şervantiyê dikim. Ez berxwedaniyê dikim. Yani berxwedanî ne tenê em bidin di aliyê warê Şervanekî di çeperê şer de ye, îro di şer de ye. Îro em dibînin bê çawa li ser wek bêjin malpera yanî teşwîhê dikin, sûreta şaş dikin. Ev tiştê em naxwazin derkevin hinekî warê dervî karê xwe. Şof pirsgirêka te got li hemû bajaran heye ne tenê li Hesekê heye. Li gorî em jî dişopînin em dinerin. Di dawiyê de daxwazê te, bangewaziyê te ji bo gel yanî wek te anî ziman rastî ev şaredariya gel e. Yanî navê wê bi xwe jî wilo ye fermiyet ev e. Gerek e ew sînor di navbera şaredariya şaredariyê de û gel de tune be. Çawa gerek e ew sînor were şikanandin? Wek em te xwest tiştekî got bêje heqîqet eşq e, eşq jî jiyana azad e. Îro di vir de yanî daxwaziya me îro gel biêşe em diêşin û ev jî ev sazî jî biêşe gel jî gerek pê biêşe. Em bi hev re destê xwe destê hev xînin. Em bi hev re alîkar bin. Yanî îro ro em karin bêjin gelek lîstok çêdibin ji aliyê saziyê me derdikevin. Ne îro tenê şaredarî. Îro saziya gişî didin ber xwe. Reşbûnekê çêdikin. Dixwazin taybet. Tamam ew yanî şerê taybet e îro em bêjin di riya yanî îro şerê taybet a herî mezin e li beramberî şerê ê ku em bêjin di çeperê şer de şervanekî sîlahê xwe raştî e. Yanî me dît ser malpera di demên kurd de yanî do bû îro bû xuyanî kir li ber çava. Yanî em bêjin bira miletê me şiyar be, hêviya me di milet de heye, di gel de heye. Ji ber gelê ku berxwedanî kiribe gelekî pîroz e. Yanî ne îro bi serê me hatiye, bi hezarê sala bi serê me de hatiye. Ji bo vê yekê jî yanî em bi hêvî ne, em bajar bi hev re paqij bikin. Em berî gişî nava xwe paqij bikin ta ku em bigihên jî Em bajarê xwe paqij bikin, em welatê xwe paqij bikin, em sîstema a gê em bêjin bi hezarê sala li ser me hat meşandin, em wê jî ji nav xwe rakin, em wan nakokiya rakin, em tiştê wilo hesas nêz nebin. Ne her tiştekî bê gotin rast e. Malperekê çi got rast e. Na, em vaya yanî sînora li ber bigirin. Yanî berê gotiye tişta bi guhan nebihîst, bi çava jî bibîn. Yanî îro meselen tiştek hat gotin wek bêjin şaredariyê wilo kiriye. Ya heval ka wer gel me, te tiştekî wilo bihîstiye wer gel me, wer rexnê xwe li me bik. Em hazir in ji rexnê re. Ne pêwîst e ser Facebook de. Ne ha ha ev e, me ne nexweşiya me ev e. Îro ro tu dibîne alem ketiye destê me de. Dinya ketiye, dinya tehekûmiyê li me dike. Ew kî ne ew kesê tehekûmiyê li me bikin. Yanî em bêjin ev qasî Miletekî ku hişyarî jêr çêbûyî jî bes hîn xwe dixe bin bandoriya tiştnî vala de. Yanî em bînin yanî tiştnî ber çava xuyan e nayê veşartin. Hêviya me ji gel de heye. Ev gelê me gelekî yanî pîroz e. Gelê xwediyê şehîda yî berî gişî. Yanî em keda van şehîda li erdê nexin. Em naxwazin hinek tişt kûrtir herin lê em gel me neêşîn û em gelê xwe jî neêşînin. Em bigihên azadîkê bi xwe re. Ji xwe va ana em dibînin ev meselê îndîmacê çêdibe, em vaya şiyar bin, hinek lîstok di nav me de wê çêbibin, hinek nakokî di nav me çêbibe, divê em saziyê xwe de çavê me vekirî be. Hin tiştnî derdikevin, şiyarbûn jêr lazim e. Yanî îro ew ferman. Saziya bi xwîna şehîda hatiye avakirin. Ev e, yanî ev ev gotina me esasî ev e. Yanî serokatî dibêje ez deyndarê şehîd im. Yanî wek ana em bêjin fermandar heval Mezlûm Ebdê îro bi rojane, bi saet, bi deq eceb ez çend saeta radikevim ew çend saeta radikeve. Îro ne ew bi sebeba van şehîda em rehet radibin û radibûn û em tên van saziya. Îro ro heger ne şehîd ba ez te li vir hevdû me nedît hevalê min. Ji bo vê jî yanî tiştnî hene em hinekî wijdanî nêz bibin. Ez karim vê bêjim em spasiya Televîzyona Rojava bikin ne û kedkarê wê û karmendê wê ê bi vî kar û vî xebatê radibin dengê rastiyê yê dengê gelê digînê cîhanê tevayî em bi hêvî ne em li dengê xwe gudar bikin. Em dev ji texaliyê ji derve berdin em nava xwe safî bikin em hindir safî bikin yanî wek bê şerê civakî em wê safî bikin tenê ê dinê hesan e. Ez spasiya te dikim. Nirxandinên giranbuha te bi me re parve kir. Gelek spas ku tu tevlî bernameya me bû. Em jî spasiya we dikin. Em dibê hûn her hebin û her bijî û bijî Kurd û Kurdistan. Zor spas. Belê bînerên me niha jî me berê xwe daye beşek din di Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê da ku em kar û xebatê wê jî binasin. Dem baş. Dem baş ser çava. Tu çawa yî? Baş sal çawa ne? Baş in spas. Kam te nas bikin û kar û xebatê we çi ye? Ez endezyar Ala Mehmûd Qado me, bajarê Hesekê vir dimînim. Ez endamekî ji endamê Daîra Fenî me a Şaredariya Hesekê. Tamam baş. Birêz yanî niha hûn kar û xebatê xwe di şaredariyê de bi çi awayî dikin, bi çi şeklî? Ana ê me ka karê me ez di beşê muxalefatê bîna de me. Em muraqaba çi ebniyê guneh ava dibin em muraqaba wa dikin. Bînan henin tê rexisandin em muraqaba wan dikin. Tecawuz nekin nisbak mueyen ji war heye. Carna gilî û gazinê xelkê çêdibin. Tecawuz hebe meselen hinek henin di hedîqa de ava dikin meselen ya meselen şar'ê ya ser resîfê evana em xera dikin îcbarî. Ji ber ev emlak amê çênabe te'dayî ser bê. Yanî em bêjin binpêkirin yan em bêjin muxalefatê ku gilkî bor derbas dibin çi nin? Ana bi rastî ana hinek cî hene ne tenzîmê de bûn. Meselen wek aliyê Emran, Dûlab Ewês evana hîn neketine muxeteta tenzîmî de. Gelek erdê vala tê de hene. Alem dixwazin ava bikin ê ruxsa ji war dernake bi rastî. Ê muxalif ava dikin îcbarî. Ana hinek hene bînayetan çêdikin Qat, tabiq çêdikin. Evana muxalefê wa jî tune ne. Ana heseb mekteba rixas bîna bê çend tabqa ji war disemihînin. Berê lijna iqlîmê hebû semihandin heya heft tabqa jî. Û nisba bîna kirin 75 milmiyê. Dawî ev qerar lexa, ana tabqê çera jî lexandin. Ana yanî erda şer'ê çi qey sêfre bi zêdî qebû sê tabqa memnû bê avakirin. Teban go bê rake tabqê çara dibi muxalefe îcave ye. Wê demê hûn çi dikin? Em muxalefê lê dixin û em wî cebir dikin û bidî yanî. Fî hal neda îca icraatên mektebê hene. Misal ya nav rakin mehkemê ya lijna menê tehsîlê heye ew tewasê bar dikin ya mekteba elaqat. Yanî gelek icraat hene bi rastî. Ceza we hûn bi çi rengî yanî muxalefatê we hûn çi ceza li wa dikin? Muxalefe her tabiq e. Ke reqem yanî tu dixwazî. 10 milyon meselen qebû hebe. Murexes be em îşê xwe û nisba wî miheqeq be em îşê xwe jê nayînin. Bes go nisba tecawuz cem wî hebe em 10 milyona lê dixin. Taban go ser vê tecawuza han kemilan çû tabqekî din rakir muxalefet daif e dibe 20. Çi qesî rake didobil yanî. Heya ya em ya yê vegere ya yê muxalefê xwe bide. Yani ana te di behsa tenzîmê kir. Hinek hene di ew cihê ne tenzîmê de bû. Yani em bêjin ne aliyê ku gereke bê avakirin, dibe ku dibistan bû, dibe ku hedîqe bû. Lê di wir de ava kirin. Em bêjin li bajarên dî jî ne tenê li Hesekê wilo bû. Di vî alî de hûn çi dikin, hûn çi icraata dikin? Ana mamoste wek miştar got, ana cî ne ne tenzîmê de in bes emlak xasan yanî erdê alemê yî. Sîfeta wan ne hedîqa yî. Bes ino neketî tenzîmê ruxsat nîzamî pê dernakeve şerîdariyê. Ev ya muxalif e. Bes ema yek bê mesen erdî wî bi bes sîfeta wî hedîqa bi. Ev ya em em re hedin pê derdikeve îcbarî yanî. Ev çênabe bê avakirin ebeden. Baş e di yanî di zemenê rejîmê de hin eqar hebûn, hin erd hebûn, emlakê xelkê bûn ema em bêjin dewlet wa tewîd nekir. Û niha jî gelek malbat hene doza wê dikin, doza wê qerarê dikin. Derbarê va kesa de hûn ê çi bikin? Ê wellahî ez ji te re bêm çi ana hinek henin bêjin me ewidandine. Mesela hinek hene bê ne ebniyên henin ruxseta dewletê pêş me dikin. Ev çê nabe ji wan bêjin divê muracea belediyê bikin. Hûn ê rusûmê xwe bidin. Rexsetê xwe bicedidînin. Meqsemê wan here îca ev dibe. Na na yani ez bêjim erda vala bi. Erda vala bi ama dewletê destê xwe danîbû ser gotibû navana ê emlak dewlênin û ruxsat hen û hemû tişt yani qanûnî yen û kaxetên wan hemû emlak dewlê yani emlak melk xas yani. Ê di vî alî de hûn çi dikin yani ger wexta wexta serdana şaredariyê bikin derbarî vêna de hûn ê çi qerarê bidin? Ana gava isbat bikin û ev emlak dewlê yî, emlakê amê yî, îca beledî çi dike vî halî? Istismar dide wan. No ev erda ya xeyo ê min bû hikûmetê destê xwe danî ser ma ji belediyê re. Îca beledî çilo dike istismar didin wan. Taban ana istismar jî sekinandin bi rastî. Bi çi rengî istismar? Istismar no xeyo erdek erdek me heye û ez dixwazim meselen bikim meştelkê zîraî ya meselen hedîqa kiçûçik ji harê re istismar didin ya meselen met'emek piçûçik tê veke beledî rûsûma jê distîne bi çî bi sifeta istismarê. Ana wexta rengê muxalefata em bêjin yanî têkiliyê we bi muteahidîna ya kesê ku ger zehmetiyan ji we re derdixin? Ê bi xwedê heseb yanî hene bi nisbê ji karê me re ille meşakil carna çêdibin yanî xasten ku amrê hedim hebî yanî. Ê alem nizam yanî ji te re bêm çi muteahid hinek hen muteawin in yanî bikun ekter min cî dişuxulin ê zanin pê xelas yanî Qerareke qanûnî ye. Û ekter min cî dişuxulî yanî. Ê hinek hene herasî bikun cira wan nexweş e yanî em zehmetî gelkî diwan dibîn heya ku muxalefa ji wa dihesirîn bi rast. Yanî wî çaxî wexta muxalefê nedin hûn berê xwe didin mehkema. Em navî em debta fenî pê çêdikin û em dihewlîn daîra menî qanûnî ew dawê li wan radikin mehkemê ca mehkeme dûr karê xwe dikin. Belê bînerên me ji xwe niha jî me berê xwe daye beşê tenduristiyê di hundirê Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê li wê derê em kar û xebatê wa jî binasin ku bi çi awayî û zehmetiyê go dikişînin. Dem baş? Dem baş. Hûn çawa ne? Sax be. Kam te nas bikin û karê te? Hemrîn Sadûnîn îdara beşê qismê seha di Şaredariya Hesekê de. Ser çawa. Birêz Hemrîn yanî hûn beşê tenduristiyê beş ango beşê seha hûn bi çi kar û xebatê werin? Kar û xebatê we weke şaredariya gel weke beşek di hundirê şaredariyê de hûn çi dikin? Rastî yek tişt jî karê me ser met'ama ye, ser firnanê ê menaqîşayî efran bi şekil am ji bo paqijiyê em karê xwe dikin û bîtaqê min ê seha teban esas e ji bo tehlîla am li Ustralî ev nexweşî yanî ino hebe ya tune be çê nabe tedî ev nexweşî ku yek kar bike ji bo tedî gelekî bi milet re îhtîkaka wan heye. Belê, yanî dema ku te behs kir beşê xwaringeha metaema henin, beşê firna henin, hûn çi muxalefata dibînin, hûn çi kêmaniya dibînin? Taban kêmanî her heye. Hene wikaneka meselen şekwak ji bê ji me re metaem ektir jî ji bo çekê êm wehed li wan be lepik ji alî paqijiya xwarinê de cewlen Muşterek bi îdarê re em derketin ew bi eqsamê dir jî em derdikevin. Mesela ferûj ne paqij em dirin ser goşt got goşt ne paqij yanî tatî teblandin cahizkirin bîkûn perîk tê de ne tişt tê de ne em ser vê disekin. Muxalefe heye muxalefa ewil heye a dua heye a siya teşmî ye. Cewlê we rotînî ne yan şekwê gel in? Na rotînî de em derdikevin û şekwe jî hene yanî taban wextê şekwe hebe jî em derdikevin ser şekwê xwe. Em behsa bajarê Hesekê bikin şekwe pir in ser xwaringeha, ser firna, ser qesaba, cê goşt. Ana ka dibê em bên şekwa şekwe heye 50 sedî yanî şekwe pir in heye. Ema mişkila menî esasî wek dibê pirsgirêka menî mezin millet e tecawuba millet martine ye. Ana ka meselen em nikarin meselen sê lejnê me hene neh kes hene nikarin ser Hesekê kamil te bixetînin yewmiyen. Yanî meselen isbu'ê em li cî em rojê li cîkî ne isbu'ê heya dor bigê wî cî em nikarin bixetîn bes gava ku meselen şaştiya bibînin millet jî tirsek heye nikar şekwe bike. Yanî tiştên hene carna tên ji me re dibêjin bê ev met'emaya wilo teyb şekwa xwe nîzamî biqedimî bê na. Ez nikarim biqedîm. Hûn herin bibînin. Yanî giş bê ser milê şaredariyê jî ew jî şaş dî yanî. Ev rexnê we ev rexnê we li gel in ku bi wer ne alîkar in ji bo ku şekwa xwe fermî bigihîjin we. Yanî ana tiştên hene meselen met'amek bi ez harim ser Wê bê gaya şexsî bi mir dikişîne. Ema gava şekwa te nîzamî hebe yek ji milet pê meselen tesemum ketiye, pê jehrî ketiye, mişakil hene. Şekwa xwe nîzamî ê milet jî tirsek li cem milet heye. Gava milet bi me re na alîkar be em jî nikarin vî bajarî gişî biqetîn. Tiştê esasî em dixwazin ku milet bi me re alîkar be ji bo vê karî. Baş e. We we berê xwe da cihekî we muxalefe dît ango we tiştekî ne paqij dît. Hûn çawa ceza dikin? Hûn çawa muxalefe dikin? Taban muxalefê me heye meselen sed heya milyonkî heye muxalefey piştî wê ku ev muxalefe kerirî em diçemeyînin. Em diçemeyînin 20 royê meheke hesebê hacê û muxalefeyî taban. Gelek cewlê me jî derketin wê çaxê jî tedî mewadê mintihî me digirtin me ew jî îtlaf dikir bi kîtabek resmî tê îtlafkirin li aliyê meselen sûkê soqilhal cê goşt wan jî Gelek meselen me goşt dît meselen fasidi itlaf mubaşer bi taswîr bes itlaf mubaşer em telifînin em nikarin bînin belediyê bibe meselen mişkila fewren li wê dike itlaf dibe mubaşer itlaf dibe. Belê yanî anan bêjin we berê xwe da cihekî wexta muxalefet dikin ya hûn teşmî dikin wekî te anî ziman zehmetî pirsgirêk bar derbas dibin? Te cibarî wê pirsgirêk her wê pirsgirêk hebe. Te dere mesela mehelekê bişemeyîne rast ji bo simeta wî ji bo karî wî yanî ew jî jêr zehmet e. Pirsgirêk derdikevin bes ev jî karê me ye em mecbûr in em jî karê xwe bikin. Belê dawiyê de daxwazîk te bangewaziyê te ji bo gel. Ana ke beşê siha rastî her wek em dibêjin suhbatê me heye. Ana ke vam derdikevin jî ji bo tedî em nabên meselen îmkaniyatê me sed sedî ye ema ji bo me reş em derdikevin tedî dermanê debabî jî teban em dixwazin vê jî bêjin di vê muqabilê dermanê debabî rojê li mentîqakê tedî kar dike dimnê hesekê meselen derman jî em jî me mehlûl cahiz kirî ji bo heşerata wan jî Milet tên te bin mesela bîdon kemiya ku bixwaz tê racê ye. Tiştê ser yanî zehmetî û meselen daxwaziya me ji milet re rastî. Ku milet ne mer alîkar be em nikarin ti karî bikin. Yanî wek ku min got em neh endam e sê lijne nikarin vî bajarî giştî biqetînin. Em dixwazin milet bi me re alîkar be. Belê zor spas mala te ava ji bo va agahiyên te me re parve kir. Ehlen û sehlen. Belê bînerên me niha jî me berê xwedayî beşê feniyê. Li wê derê jî kar û xebatê wa di hundirê Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê cî heye. Lê em dixwazin zanibin kar û xebatê wa bi çi awayî ye. Niha jî berpirsê beşê feniyê bi me re ye da ku em bêhtir agahiyan jê nas bikin. Dem baş. Dem baş. Çawa ye? Sax be çawa ye? Baş em spas. Em te nas bikin? Mihemed Remdan di qismê feniyê muhendisê medenî. Serçava. Birêz em bêjin wek beşê feniyê di hundirê Şaredariya Gel de hûn çi kar û xebatî dikin? Kar û xebatî dikin meşrûeyê zifteyê de em ev dest pê kiriye. Ev hey çend roj em belişînin. Me şer'a me heta xelas kiriye û dewara sîna'ê jî me xelas kiriye. Ana me ji dewara telayê heya dewara xeşman jî em cî tînin kar dikin ser ana û şer'ê din jî henin. Teben ev xeteta em tê dimeşin em xeteta tewarê e. Ê şer'ê bunyaya tehtî gelkî xera bûye. Em wan bi cî tînin û em dixwazin yanî gel bigên hundirê bajar bi sihûlet û sohbet cem wan tune bi yanî. Erê bi Xwedê. Sedem çi bû îsal gelkî şare xera bûbûn? Bi Xwedê maşallah xêra hat û yanî sahrîcê avê, sahrîcê mazotê gelkî gava dagirtê mihemel bin te'dîl ziftê dike şara dike yanî. Taban înşallah yanî bi xêr û selamet ew ê beled pêş bikeve. Û me ji vê morana xilas Ji bo ziftkirina riyan weynê Hesekê tam hemû çêkê yan we hind cih tehdîd kirine? Me cih tehdîd kirinin haliyen tewari'ê. Xitata tewari'ê biheyt û eno yanî umûrê xelkê bimeşin û xitata a musteqbelî înşallah me Hesekê gişî binefedînin û şewareyê gişî me temam bikin. Yanî îsal em bêjin ji bo ev pirsgirêkê ku derbas bûn wek meselê ku şara xera bûn ji ber baranê, ji ber em bêjin sahrîcê avê bin, heger ê mazotê bin. Yanî gereke îsal cûdeta ziftê gerek çêtir be ji bo ev pirsgirêk bo re derbas nebin. Di vî alî de hazirtiyê we çiqas e? Walla cûdeta ziftê yanî munasib e û me yanî me sifatê ê fenî ê ê ê gemçê bikin bi heytu heft santîm e û berî em binefidînin em ji serfsehê diekidin, em ji nedafeta şareyê diekidin bi heytu eno her tiştê fenî muwasefatê fenî em ditebiqînin li ser wan. Û ez dibêjim înşallah pirsgirêk nema dimînin ê tiştê me nefidandî şawareyê me nefidandî nema tiştek dimîne ez bêjim. Û înşallah yanî xiteta misteqbelî şareyê gime çê nekiribin em ê wan gişa bigirin. Belê zor spas mala te ava. Serçavê min serçavê mamoste ehlo sela. Belê bînerên me ji xwe bi vî awayî bû gera me li vê derê li Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê bi dawî dibe. Me nivîsgeh nivîsgeh şopand, me gera xwe li wê derê kir. Çi nivîsgehên ku girîng kar û xebatê wa ku di hundirê bajarê Hesekê de çi girêdayî gel be, di aliyê civakî de be, di aliyê xizmetguzarî de be me şopand û bûy awayî me re hate parvekirin û şîrovekirin bê kar û xebatê wa bi çi rengî ye. Me jî weke kanala Rojava TV û di riya bernameya Dorbîn re me bi we re parve kir di vê xelekê de. Heta xelekeke din heftiya were bimînin di xêr û xweşiyê de.